Niha jî bi Dêrika Mêrdînê em dewam bikin. Temaşevanên hêja di serê bernameyên de jî me ji we re gotibû em ê çîrokekê bi we re parve bikin. Ji navçeya Dêrikê malbatek ku dixebite û nikare zarokên wan here dibistanê em ê niha çîroka wan bînin ser ekranê. Malbata ku du zarokên wan hene ji navçeya Dêrika Mêrdînê çûn Edenê ji bo ku debara xwe bikin. Û di komira Mangalê de ev malbat dixebite. Kurê wan yê heşt salî ji ber ku malbata wan koçî Edenê kir, dibistana xwe di nêvî de hiştin û do dibistan dest pê kirin lê belê zarokên wan nikarin biçin dibistanê. Berê do bi milyonan xwendekar dest bi dibistanê kirin lê belê xwendekarên ku malbatên wan zarokên ku malbatên wan ji bo bixebitin diçin xerîbiyê Li vê derê ew jî dibistana wan di nêvî de dibîne û nikarin bixebitin. Ji van xwendekaran yek jî Hatîp Söylemezê heşt salî ku diçû dibistana pola duyem ji ber ku malbata wî ji Dêrikê koçê Edeneyê kir, dibistana wî di nêvî de ma û îsal dest bi dibistana xwe nekir. Dayika wî Adalet 35 salî û bavê wî Zekî Söylemezê 37 salî jî wiha dibêjin, Ji bo ku em debara mala xwe bikin, em ji welatê xwe derketin û em di komira Mangalê dixebitin, lê belê mixabin ji ber vê zarokê me nikarin biçin dibistanê. Bi rastî jî gelek malbat hene hem li Dêrikê hem jî ji Çiyayê Mazê bi rê dikevin. Ne tenê li Edeneyê ev hat çîrok. Temaşevan Neja li payîtext Enqerê li Kizilcahamam e jî kekê Mehmet Sali em jî bûbûn mêvanê wî par. Bi rastî jî xebatek pir zor û zehmet dikin û di wê di bin wê germê de jî dişixulin. Agir ji wê dara maziyê radibe û bi em karin bêjin bi rojan li ber disekinin. Piştî wê yekê piştî xebatek dûdirêj heme ji bo mengela komira mengelê yê Xebat berdewam dike dîsa li Konyayê malbata Kekê Îrfan jî li wê derê dişixulin, ji Dêrikê bi rê dikevin û ji Çiyayê Mazî bi rê dikevin û li van deveran ji bo ku malbata xwe bidebirînin bi rê dikevin lê belê zarokê wan kulfeta wan jî li cem we ye. Niha jî karkerên demsalî hate ser ekranê ev dîmen jî ji Edeneyê ye. Malbat li wê deverê dişixulin temaşevan nêja nêzî 4 milyon malbat bi karkeriya demsalî dişixulin, zarokê wan, kulfeta wan jî li cem wan e, lê belê mektebe dest pê kir, dibistan dest pê kirin. Ediyorum ama ara sıra gidiyorum. Bir 35 milyon için sabahtan akşama da çalışıyoruz. Belê ew ciwan hatin ser ekranê Çîdem Yildiza 17 salî axivî got dayika min û bavê min nexweş e, Em neh xwişk û bira ne, birayek me penya difiroşe ez jî li nav erd dişixulim ji bo ku hinekî tevkariyê bidim debara malbata xwe, ji xwe min jî dixwast ez bixwînim û bibim mielim, lê belê aboriya me debara me ne li gor vê yekê ye, piştî sinifa hefta min dev ji mekteba xwe berda, Ayşe Yildiza 14 salî ew jî dibêje, Ez berdewam dikim mekteba xwe lê belê ji ber ku ez dişixulim e nikarim niha herim mektebê, wê kengî berê xwe bide dibistanê bi rastî jî nayê zanîn, malbat zarokên xwe re zarokên xwe jî mixabin bi xwe re dibin. Demên berê de salên berê de temaşevan ezîz îmkan û derfet gelekî hindik bûn di roja îro de qeymeqamtiya wan deveran ew cihên ku karkerên demsalî lê dişixulin Li wan xwedî derdikevin, car caran em jî li qeymeqamtiya digerin ji bo ku hal û hewalê karkerên xwe bipirsin. Lê belê dîsa jî dema mektebe dest pê kir, dema dibistan dest pê kirin, zarok halê zarokan in dibînin, hin nav erda de dişixulin, hin jî ji çiyayê mazî dar dibirin, dipejinînin, li ser hevdû rêz dikin, agir berdidin wan, rûyê wan tenî dibe, ji hevalên xwe dûr in. Bi van çîrokên, van serpêhatiyên dilêş em heya sibê ji we.